Ez navê min keça Kurd e lê dibêjin em Hezniya Osman. Ev ev ez mesela lê dê mezûm im ev ya çara ez in. Di dol Rojava û di dol Kurdistanê turasê Kurdî mesela turasê xwe me aniye vir cil û berg in, firax in, sebetê bûkan e, tiştê li ser destê jinê ne. Me aniye ji bo tu alema mesela ev cîlê nû turasê xwe bibînî. Ev cîlê nû rabê turasê xwe nas nake, kurdîtiya xwe nas nake. Em kurdîtiya xwe bi va turasê xwe wextê ev turasê me jî nebê em xwe nas nakin. Ez dixwazim ev cêhlê nû, ev cîlê nû vên medresa de werin turasê xwe bibînin, kurdîtiya xwe nas kin. Pîrkê me, diyê me, bavê bavê me çilo em mezin kirin, çilo dieyşin. Em dixwazin wan em jî zanibin çilo dieyşin em jî wextekî em wilo bieyşin. Ez ji ber wilo min ev firaxê xwe anîn ez ji gundê me şoqê me û çiqa dûr e ez bê dixwazim turasê xwe şanî hemû kesê miletê bikim ne kurda tenê. Çi miletekî heyî ez dixwazim turasê min jî bînim. Her însanekî turasekî wê heye. Turasê me jî em bêjin kurd in turasê me jî heye em ne bê turas in em ne winda ne va em hene. Ji ber wilo min ev turasê xwe aniye bê dinya.